Silêman dema te xweş be. Agahiyên zêdetir di derbarê valakirina kampa Holê her wiha derxistina wan bi çi rengî tê kirin, kî û kî dibin navbênkar heta ku ev malbat biçin cihên xwe li malên xwe êdî bawayekî ewle lê bi cih bibin, kerem bik weşan vateyî. Roj baş Aras, bi rastî jî kar û xebat di Rêveberiya Xweser dike ji bo Kampa Holê û hemû kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet Kampa Holê ji ber ku rewşek wê yê taybet heye ji ber ku malbatên DAIŞ tê de heye û bi rastî jî piştî hilweşandina rejîma Be's hemû kes dixwazin vegerin cî û warê xwe lora Kampa Holê Kampa sereke bû ku ev xelkên tê de vegerin cî û warê xwe. Hinek kampên din jî berê me behsa wan kir, gelek karwan ji wan derket wek kampa Erîşa, wek hinek cî û deverê din jî derfet rêveberiya xweser ji wan re vekir ji bo vegerandinek bi ewleh û vegerandinek ku bê zext vegerin cî û warê xwe. Îro kerwanek yekem ji kampa Holê derdikeve, bi rastî jî pir kar û xebat û demek dirêj ji ser re derbas bû. Ji ber ku hilweşandina rejîmê zêdetirî şeş meha bûye, Rêveberiya Xweser di meha ewil de, 23 meha ewil de daxuyaniyek da û bangewazî kir ji bo hemû kesên ku kanibin alîkar bin bi Rêveberiya Xweser ji bo derfetê veke van malbatana vegerin cî û warê xwe. Bi rastî jî ev kerwan taybetmendiyek wê hebû ji ber. Ji ber ku kesên ku tê de derketî rewşên wan ên însanî, rewşên wan ên merovahî tê de heye. Ji ber ku hemû kesên ku her malbatek ji vê derê derketî kesek jê nexweşiyek pê re heye. Bi rastî jî kêm derfetiya li nava destê rêveberiya xwe ser piştî ku rêxistinê merovahî kar û xebatê xwe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û tevahiya Sûriyê jî karê xwe rawestandibû yan jî qels kiribû. Bi rastî jî di aliyê tenduristiyê de ev zehmetî rêveberiya xwe ser dikişand. Demek jî bangewaziya hikûmeta demkî ya Şamê kir ku ji bo van malbatana derfet ji wan re vek û piştî derketina wan ji vê derê de şopandin jî ji wan re hebe. Îro kerwan anha ji bo derketina wan îmza hate kirin. Hemû malbat ketin ereba û ber bî Helebê ve çûn. Ev karwan wek min got 42 malbat bûn. Qasî 178 kes bûn. Ji vê derê derketin ber bî Helebê ve çûn. Ji bo behskirina vî tiştî em hinek agahiyên zêdetir bigirin. Endamê endamê ofîsa yan jî mekteba elaqata ya xariciyê Xalid Îbrahîm me re ye. Zêdetir em ê behsa vê kerwanê bikin. Kar û xebatê ji aliyê Rêveberiya Xweser hate kirin ji bo derketina Sûriya. Destpêkê ez ê silav bikim, pişte ez ê pirs bikim. Dema we xweş be. Dem baş silav û rêz. Em behsa vê kerwanê bikin. Îro derketina wan aliyên pêwendar ê ku we pê re tensîq kir derketina van malbatana kî bûn? Yanî bi rastî ev demek dirêj e, bêtirî sê meha ye pêwendî têkilî di vê derbarê de. Ji xwe berê jî Berî ketina nîzamê jî, rejîmê jî me dixwest ev malbat vegerin cî û warê xwe. Lê mixabin derfet tune bûn, îmkan tune bû, nikarîbûn. Evana ji xwe yê ku reviyane ji ber şerê hundirîn yê ku di hundirê Sûriyê çêbûn, li kampa Holê hêwirî bûn. Ji bo vê jî Rêveberiya Xweser ji xwe her we jî got biryar da ku kî bixwaze vegere cî û warê xwe ji xelkê Sûrî kare vegere. Lê jî te dî gerek vegerek bi ewle bê, vegerek bi rûmet bê. Ji bo vê jî ev demek em li ser vê me kar dikir, me xebat dikir bi alîkariya UN'ê beşê penabera her wiha hinek sazî saziyên mirovahî ê mehelî yanî ê herêmî îro me karîbû Me karîbû ku wek we jî anî ziman 45 malbat vegerin Helebê û derdora Helebê. Kesên yanî rewşa wan î mirovahî gerek derkevin ji derva kampa yanî gerek li li cihînî bi ewle jiyan bikin, li cihînî bi rûmet jiyan bikin yanî jiyanek esanî gerek jiyan bikin. Mamoste meha yekê de bîstê meha 23 meha yekê de rêveberiya xwe ser daxuyanî da. Gelo çima heta ana hikûmeta demkî ya Şamê gav navêtin hemberî Rêveberiya Xweser ji bo vegera kesên Sûrî herêmê xwe li aliyekî din jî ev gav yanî em bêjin dereng tê avêtin kesên herêmên bi darê zorê jî wek Efrîn Serê Kaniyê kar û xebat ji bo wan jî tê kirin gelo? Yanî biryara Rêveberiya Xweser di vê çarçovê de ye. Her kesê ku penaber bûye, dûr ketiye ji ji war û milkê xwe gerek vegere. Kî dibe bela bibe. Taybet ji bo xelkê me Efrînê bin dar û zorê derketine du cara penaber bûne, du car sê cara penaber bûne. Her wiha xelkê me yî Serêkaniyê, Girê Spî, xelkên Sûrî gelek hene di vê derbarê de. Her kes vegere cî û warê xwe. Yanî Rêveberiya Xweser di vê de xwedî biryar e. Lê aliyên di bi rastî hinekî yanî kêm û kurtasiyê wan hene, biryarê wan baş bi cî nebûne bi rastî. Lê di vê derbarê de kar û xebat heye. Kar û xebat heye bi hemû aliyên pêwendîdar re, bi çi civaka navnetewî re, bi çi saziyên mirovahî re, aliyê pêwendîdar re xebatek bi vî rengî berdewam e ku hemû xelkê Sûrî vegerin ser xaka xwe. Mamoste em ana li kampa Holê ne, me bi çavê xwe jî dî û tu jî dibîne. Hinek rêxistinên mirovahî kar û xebatê xwe li vir qelisandine yan jî kêm kirine. Ev rewşa însanî ya kampê xerab nake ne hew kampa Holê hemû kampê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bi taybet kampa Holê bingeha terorê zêde nake gelo gava em bêjin rêxistinên mirovahî bi erkê xwe ranebin ji bo van xelkên di vê derê de ne hemû DAIŞ in û ne hemû malbatê DAIŞ in kesên Ne sûcdar jî di vir de hene ji ber ku mal û milkê wan xera bûne, neçar mane di kampa Holê dimîne. Çi ji rêxistinên merovahî û em bêjin ji cîhanê giştî çi tê xwestin? Yanî kampa Holê bi rastî kampek naskirî ye ser tevaya dinyayê de. Rast e malbatê DAIŞ tê hene lê malbatê wekî dî jî tê hene, malbatê Sûrî tê hene, malbatê Iraqî tê hene. Evana ê ku ji ber şer û pevçûna reviyane û li vê dera hêwirî ne. Rêveberiya Xweser jî heta radeyeke gelek baş karibe alîkariyê destê alîkariyê dirêj bike çi di hundirê kampa de çi ji dervî kampa de yanî ji xwe her kes dizane jimarê kampa li rêveberiya li herêma Rêveberiya Xweser gelek jimar hene bi rastî jî di nava gund û bajaran de jî penaber pir hene lê hêdî hêdî li gorî derfet û imkana veger çêdibin lê mixabin di dema dawî de alîkarî gelek him lewaz bû di deverna de û him jî qut bû bi rastî. Eveya jî barê Rêveberiya Xweser giran dike. Rêveberiya Xweser yanî hewldanê wê di vê derbarê de berdewam in ku karibe yanî jiyana rojane van xelka temîn bike. Çi bi alîkariya saziyê mirovahî be, çi Rêveberiya Xweser ew yanî destê alîkariya ew bi xwe dirêj bike. Heta vê redeyê jî bangewaziyê me ji bo ji bo temî tevayî civata navnetewî heye ku destê alîkariyê dirêj bike. Kampê Bakur Rojhilatê Sûriyê hîn hene bi hezara tê de ne, bi hezara penaber hene. Kampa Serêkaniyê, Waşokanî, kampên din, xelkên me yê Efrînê di nava gund û bajara de ne, dûrî wela dûrî mal û milkê xwe ne. Evana gişt bi rastî jî pêwestiya pêwîstiya wan bi alîkariya jiyaniya rojane heye. Mixabin di vê derbarê de me got civata navnetewî di derna de him lawaz û zeîf kir, kêm kir û him jî qut kir yanî biryarê wan in bi rastî em dibêjin mixabin lê em car di jî dibêjin xwe bi awayekî Bi kurtasî gava yekem bû, mubadera yekem bû ji Rêveberiya Xweser ji bo vegerê. Ew ê berdewam be ji bo kampa Holê heta kes tê dinemîne. Bi rastî jî Rêveberiya Xweser berê wê gav avêtibûn bi hikûmeta Iraqî re jî û em dizanin her mehekê carê du kirwan derdikeve ji vir. Ev gava yekem e ku em bêjin kesên Sûrî ji vir derkeve û ber bi herêmê xwe ve herin. Yanî ji bo ji xwe ji bo xelkê Iraqê Pêwend yanî peymanek heye di vê derbarê de û te jî anî ziman her mehê carekê kerwanek derdikeve û ji bo Sûriya jî me got yanî Rêveberiya Xweser xwedî biryar e ku hemû Sûrî vegerin cihê xwe yê ewle. Heger derfet heme, derfet û îmkan hebe xelk vegerin cihê xwe, herin cihê xwe bi ewle û bi rûmet jiyan bikin ne car de têkevin kampa. Ev e îşarete gelek muhim e bi rastî jî. Heger di kampa de in ba berê di kampa de in. Hinek ji wan naxwazin. Gerek.